El Îdareya Serbexwe ya Zaxo lîsta 147 ya Komela Dadgerî bi germî hate pêşwazîkirin. Berbijêrên Komela Dadgerî dibêjin desthilata Badînan şikestin di rêvebirina hikûmraniya vê deverê de înaye û bi tenê toza barhelgira û dîkêla bîrên naftê behra hevwelatiyên Zaxo ye ji xêrobêrên vî welatî. Spasiyeka taybet arasteyî xelkê xweragirê Zaxoka delal dikem ku bi rastî wê pêşwaziya germ û gur, wê mêvandostiya germ û gur ku ya li me kirî. Zaxoka delal cihekî stratîcî nîvdewletî ku cihê gumirka Îbrahîm Xelîl e. Heta vê gavê xelkê Zaxoka delal û Dihokê mustefîd nebûyne, eş dahata evê gumirkê belku şîna dahatê gumirkê, toza barhelgirêt evê gumirkê yo bûye bara xelkê Zaxoka delal. Cihda xwe esefê ye ku çendîn bîrêt neftê yê li Zaxoka delal heyî. Bes cihê da xwe esefê ye şîna ku projeyê petrodolar bo xelkê Zaxoka delal bête pêşkêşkirin û terxankirin. Di kêla evan bîrêt neftê pêşkêşî xelkê Zaxoka delal kirî. Ev du meztirîn jêderê yê di jiyanê ne li vê menteqê ku derwazê sinûrî ye Gomirka Birêm Xelîl e. Herwesa gaza tawikê. Xelkê vê menteqê fayde jê nedîtiye ew pêtivî bi rastî. Yanî heke em bîn hizê dixwe bikeyn çend rêjeka mezin ya feqîra ya li vê menteqê heye. Rêjeka mezin ya kirêdara ya li vê menteqê heye. Rêjeka mezin ya betala û bêkara ya li vê menteqê heye. Rêjeka mezin ya derçû ya li vê menteqê heye. Yanî wate xelkê vê menteqê, xelkê devera Zaxo Fayde ji van her du jêderê di jiyanê nedîtiye. Ji layê xwe ve hevwelatiyên Zaxo piştevaniya xwe bo lîsta 147 diyar dikin ku takelîste berbijêrên wê bibine nînerên nasteqîneyên xelkê Badînan û berevaniyê ji dîn û jîna gelê Kurdistanê bikin. Welhemdulîllah tiştê gelek dilê me xweş kirî û tiştê gelek serê me pê bilind xelkê Zaxo Ev pêşwaziyeka germ û gorî pêşwazî li me kir. Ev bi rastî jî ev e cihê dilxweşiya me ye û we ev tişteyê çaverêkirî jî bû. Çunkî komela dadgerî herişkevin de û heta nûke ew layene ye bêjîn ew cemaete ye ya ku serê me pê bilind. Welhemdulîla xelk vî tiştî dizanîtin. Em nav naftê de û nav pareyê de û nav ser edelekê zengîn û em her feqîr in berîkêt me val e û em her kirêdar in û her miflis in. Îdî bes e em jî wek xelkekê hizirê xwe bikin, em jî çawa pêş bikevin. Ma em jî ne mihtacin piçekî vê gavê hizirê xwe bikin, em bijîn wek xelkekê. Ma dê hemû heyata me hemî boçî feqîrî biçit. Ev lanê tenê hindekê ji wan a hezar sal dî hukmî li te bikin, te dê her feqîr bê, dê dînê te jî pîj bit û tu dê miflis bê feqîr bê heta û heta dê hosa jiyê. Hindekê ji wan a çê dibe piçekî tu te halê te xweş bikin bes dê dînê te pîj kin dijadiya dînê te dê kir. Vê carê firseka mezin hate. Wellahî vê carê em tiştekî baş nehilbijêrin dîsa hema wek berê 100 sal dî Kurdistan paş ve çû. 100 sal dî em nabin em nabin qeza jê ne herêm. Ne ku hema dewletî. Vê car vê carê bo xwe îstîqlal bikin. Firseya hate. Biguhere her çar sala bi delanekê. Komela dadgerî maşallah hinde mirovêt înane pêş. Wellahî tu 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 paren di peyda nake. Xwedê Teala bo me tirê kirine. Hevşêweyê deverên diyên parêzgeha Duhokê xelkê îdareya serbexwe ya Zaxo bi gund û qeza û nahiyên xwe ve piştevaniya berbijêrên lîsta 147 ya Komela Dadgerî Kurdistan dikin û amade ne bîstî deh desthilatê siza den û guhorînan encam den. Amed Brîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peyam Zaxo.